Dibêjin dîkekî xwe şeref hebû rojê 5 cara bang dida. Xwediyê vî dîkî rojekê hat balê çifte da serê wî got piştî vê saeta hat deng ji te derneyî gerek tu bang nedî. Dema ku tu bang bidî ez ê te bikujim. Ev dîkê ha jî bi dengê xwe ji xwe dihat naskirin. Şerefa xwe bi dengê xwe standibû. Goka ez ê çawa da ji vê banga şerîf berdin. Lê dîsa jî di dilê xwe da gava zordestî li mirov bê kirin mirov dikare dev ji bangê jî berde. Got baş e heyra ez niha pêva êdî hew bang didim. Ji tirsa mirinê vî dîkî dev ji bangê berda. Êdî yek rojê deng jê dernetket. Heftekî derbas bû ev zilam car din hat ba vî dîkî çifte da serê wî got ji niha pêva tê wekî mirîşka biqitqidî. Vî dîkê ha got heyra ka ez çawa ez ê rabim wekî mirîşka biqitqidim. Dîsa jî got gava zordestî li mirov bê kirin mirov dikare dev ji mêraniya xwe jî berde. Got baş e heyra ji niha pêva got ez ê wekî mirîşka biqitqidim. Dîkê me heftiyek sax bi ser da derbas bû dev ji mêraniya xwe berda bû mirîşk. Piştî heftekî din zaman ku bi serê ket rojekê ev zilam dîsa hat ba vî dîkê ha çifte dîsa da serê wî û jêra got. Got tê wekî mirîşka hêka bikî. Eger tu hêka nekî ez ê te bikujîm. Dema wisa got xwehdanekî cemidî bi ser serê dîkê me da hat xwarê. Got wela ez zanim ez nikarim hêka bikim û ev e ez zanim ez ê bêm kuştin. Heft xwezî bi roja ewil ku te got dev ji bangê berde û min dev ji wê bangê bernedabiya û te hingê ez bikuştam. Hema bi şerefa xwe ez bimiram ew rûspîtayî ji min re bes. Min dev ji bangê berda, min dev ji mêraniya xwe berda, ji bo yê ez neyêm kuştin, lê a îro ez wisa bê şeref bûm û ev e ez zanim ez ê bêm kuştin jî. Gelî birana. Dema zordestî mirov bê kirin belê mirov dikare fedakariyê ji hinek tişta bike. Lê belê mirov nikare dev ji axa xwe, dev ji welatê xwe, dev ji mirovatiya xwe, dev ji şerefa xwe, dev ji heysiyeta xwe, dev ji zimanê xwe, dev ji xweyiyê xwe mirov nikare berde. Dema mirov dev ji van tişta berda hezar sala mirov li ser rûyê erdê bijî ew jiyan qet kêr nayê. Bibe şêrê rojekî nebe roviyê salekî. Ez bawerim ku we ji me fehm kir.